Hadi hê bilindtir. Tu şampiyon î. Erê, gelo we dît ku ez çawa firiyam vê derê? Wa, çiqasî xweş bû. Heke baskên min jî hebûna. Aw, ez bim guhên mîna yên te. Ev ne ewqasî zor e. Baş e, veke dor em li kelê binêrin. Ez nikarim bifirim, ê ne wext e. Aferin ji te re zilamê qerasê, tê jî xema nexwazim, di navbera du sê hefteyan de tê bifirî. Ku mirov bifire çi qasî xweş e. Bi rastî jî tu difikirî ku tê karibî bifirî? Serê xwe di nava ewran de derînî, tu kûsî. Roland, here ji vê dêrê. Ez qet hez nakim ku tu kirêza devê xwe bi ser zeleta min de diherikînî. Kê gotiye ez ê rojekê nikaribim bifirim? Ha li xwe binêre, bi tenê çar pepikên te hene û per û baskên te jî nîn. Erê, lê qe nebe ji karim bibêjim ez bêrê, ez mîna te xwe kaş nakim. Çi helekeke baş bû, çima tu dersa kemalê nastînî? Ez dixwazim bifirim û ez. Lê Karolîn ev ne tebiyetê we kûsiyan e. Kûsî ti carî nikarin bifirin. Min jî digot qey em hevalê hev in, çi qebîlet e, vêga bi xatirê we. Ay Xwedê, ez naxwazim ji vê bawer bikim. Bi rastî jî dixwaze bifire. Tu ji bo firê amade yî Karolîn? Hat famkirin Hûsnûn em dest pê dikin. Sê, du, do, yek, berde. Ez difirim! Gelekî baş bû Karolîn, tu baş î? Ev fireke bi serkeftî bû. Erê gelekî baş bû. Firata mîna, mîna, eynî mîna. Mîna mirîşka ye. Yên weke te qelew nikarin bifirin. Bi tenê xwe kaş dikin. Tu ji li vê dinyaya asê mayî Karolîn. Wek me şeytan û kumarmarokan. Vêlez ez ê qet nikarim bigihîjim balafirgehê. Bavo, tu dikarî wê tayara xwe Erê, stok ka bidî min? Sekine Billy. Erê, taksiyek ji min re divê. Helbet dikarim bidim Billy. A gelek spas bavo, tu sax baş Baş heyje hebe, baş e kurê min. Tu zanî wê ti kes helekî xwe bi te neke heke tu fikra xwe biguherînî. Qet nabe, ez ê ti carî dev jê bernedim. Baş e. Ê wafiriya. Pozê xwe çik bike û bila çavê te vekirî bin. Gidekê lambê Xwedê û xema me lê neda. Ez xemgînim Karolîn, hin teyare nikarin baş bifirin. Lê ez dikarim tamîr bikim bavo. Bi tenê pêdiviya min Ne bi mimkun zeloqê e. heye. Tê careke din ê destê xwe nedî wê. Ez ê pê ve eleqedar bibim. Gava ez vegerim. Heya wê gavê xwe nêzî wê neke. Anha divê ez herim. Wê bifire. Di hundirê teyarê de. Ji kerema xwe çenteyê xwe veke ez benî. Ha? Helbet. Bi tenê cilên min û macûnan Bibore divê ez lê binêrim. Xemana xwe wê zêde nedome. Were baba. Guhdarî kin, divê her kes terka balafirgehê bike. Ez dubare dikim, divê her kes acîl balafirgehê biterikîne. Ekîbên mudaxaleyê zû herin ba amirên xwe. Xwest ku bifirim. Ji kerema xwe derkeve Karolîn. Hey Karolîn, ka were, min ji te re maroleke zehf xweş anî û her wiha tirêşên şeytaneke jî li ser tune ne. Ji rûyê min pîtir ji teyara xwe ma. Hemû sûcê min bû. Herin ji vir, min bi tenê bihêlin. Ji bi kûsiyek kesa heşt wisa. Te wê karibe demeke dirêj li wir bisekine. Helbet aferin Xwedî. Wê bi vî awî xwe baştir hest bike. Ê çi dibe? Tu bi xêr hatî rê hewaya Selkan. Hêdî. Dilên te zarok na? Difirim! Hêo! Ka binêre! Hêo! Ez difirim! Gelo em dikarin nekî nizm bibin ji bo silavê bidim hevalekî? Helbet. No, bisekine. Dev ji min berde. Ez ji bilindahiyê ditirsim. Bicehime. Carekê din henekê xwe bi min neke baş e? Her bijî Karolîn, kûsiya ku cara yekem bi firê ket. Her bijî, her bijî ji te re. Ji bo kosiyan gaveke biçûk bû, lê ji bo baxçeyê me gaveke zehf mezin bû. Belê, vêga jî ez dixwazim bibim kûsiya yekemîn.